سەرۆکاتیا هەرێما کوردستانê bersiva Wezîrê Derveyê Sûriyê da û got roja pênçemê şeşê meha yazdaniya îsal. Rojnameya Al-Axbar ya Lubnanî di hevdîtinekê de li gel Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê Welîd el-Muallim belav kiriye û tê de el-Muallim axaftinên nerast li ser Serok Barzanî û Kobanê gotiye. Berdevkê fermî Serokatiya Herêma Kurdistanê îro di dexwaniyekê de got li ser malperawiya fermî ya Serokatiya Herêma Kurdistanê hatiye belavkirin û tê de bersiva Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê didê û dibêje Welîd el-Muallim axaftinên derew li ser Barzanî û Kobanê got bi navê Eynil Arab bênav kiriye gotiye. Di dexwaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê de her wiha hatiye got xelkê Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî Kobanê baştir li hemû kesî dizanin gotî alîkariya wan kiriye û her wiha dibêje Welîd el-Muallim ne ew kes e got kertên niştîmanperweriyê da beş bike. Serokatiya Herêma Kurdistanê her wiha di dexwaniya xwe de dibêje em nizanin got Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê ji bîra wî çûye yan jî ji bîra xwe biriye got yekemîn siyaseta te'rîbkirina Kurdistanê li Sûriyê dest pê kiriye û li ser destê şofîniyên wekî li Muallim dest pê kiriye. Di dexwaniyê de her wiha hatiye got Muallim di hevdîtina xwe de navê Abdullah Öcalan aniye ziman. Em nizanin got ji çi aliyekî ve el-Muallim behsa Öcalan dike ji ber got Öcalan li cem wan bû. Got wan dest jêberdan û ji Sûriyê derxistin û beşdarî pîlana li dijî wî de kirin. Di dawiyê de Serokatiya Herêma Kurdistanê di dexwaniya xwe de dibêje eger el-Muallim rast dibêje bila birastî û bêtirs etirafê bihabûna Kurdan li Sûriyê bike. Hêjayê gotinê got Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê Welîd el-Muallim tevpeyvînekê de li gel Rojnameya Axbar ya Lubnanî li ser rewşa Kobanê û hevpeymaniya navdewletî ragihandibû got bergiriya Kurdên got ew bi nav dike Eynil Arab bûye sedema yekgirtina Kurdan dibin serkirdatiya Abdullah Öcalan û her rojekê bergiriyê di ber wî bajarî de tê wateya şikestindana bêhtir ji bo Erdogan û hevpeymaniyên wî. El-Muallim her wiha gotibû me biryar daye got her dijminkariyek ji Tirkiye rastî Sûriyê bê dê bersivê bidin û me daxwaza çekên pêşkeftî kiriye ji bo rêgirtina van êrîşan. Bo programa ARK Bahar Derwîş.